Şêxmûs Mihemed rêveberê rêxistinkirinê di yaneya Qamişlo ya werzişî de ji bajarê Qamişlo li gel me ye, mêvanê me ye. Kak Şêxmûs êvar baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne, hûn bi xêr hatin. Sax be, xêra Xwedê li we be. Silav û rêz ji bo hemûya re û êvar baş ji bo hemû temaşevanên hêja yên kanala Rûdawê. Gelekî spas bo te, pîroz be navê nû. Îca wek dibêje destpêka xêrê be bo we û hûn hîna serkeftinên mezintir jî tomar bikin. Spas, spas, sax be. Guhertina nav di vê demê de ji ber çi hatiye? Yanî çima destpêkê Hîlal bû niha we kiriye Qamişlo? Çima ne ji destpêkê de Qamişlo bû? Yanî ji destpêkê de hewldanên vê yaneyê hebû ji bo ku ev nav Qamişlo be. Ama rejîma berê li ser erê nedikir. Ama a xala herî girîng ji me re nû ji bo ku ev mijar mesele di nav de guhertin wana çênebe, cewherê rîsala ku em dixwazin bigihînin ew nasnameya ya bajar û mafê hemû pêkhateyên vî bajarî di hundirê vê yaneyê de hebe. Hinek rexne jî li we tê kirin tu dizanî li ser nav ji ber ku di daxuyaniyê de Qamişlo hatiye li ser logoyê Qamişlî bi erebî û bi kurdî jî her Qamişlî hatiye. Çima ne Qamişlo Qamişlî û li ser vê çi dibêjin? Yani bi rastî ev jî dema em vegerin dîrokê mesela nav hîna ew pirsgirêk çareser nebûye ser Qamişlî Qamişlo her pêkhateyek li gorî xwe wî navî ban dike û ya dawiyê dimîn ya fermî mînak em bêjin wek yaneya Zaxo dema ku nivîs tê nivîsandin yanî ew Zaxo a Kurdî nayê nivîsandin eynê tişt li vê derê jî ya herî girîng ji me re ev nasnameya vê bajarî di hundirê vê yaneyê de bê temsîlkirin û hemû pêkhate jî xwe tê de bibînin. Baş e heta logoya we jî we pîta yekem ya navê Qamişlo biriye. û ew weke bingeh wergirtiye logoya nû. Belê, belê rast. Baş e. Mijareke din jî ku hemû alîgirên we li bendê ne. Kengî wê Qamişlo yane ya Qamişlo li ser erdê xwe bilîze? Bi rastî ev em ana li ser kar dikin, ana bi taybet serokê yaneyê li Şamê ye û hem kesên ê rêveberiyê jî ê Eda Meclîs Îdara pê re ne ew jî hewlê xwe didin ji bo ku komîteyên taybet ê ku keşfa li ser stadyuma wana dikin wan bi xwe re bînin Şam Qamişlo û li vê stadgeha a şehîdên 12 Adarê binerin, binerin ka kêmasiyê wê çi ne, çi xizmet jêr lazim e ji bo ku ji bi lez acil bi vî karî dest pê bikin. Hem yaneya Hîlal jî û hem yaneyên bajarê Qamişlo ê derdorê jî wek yaneya Cîhad û ê dijî kî bixwaze li ser vê xakê bilîze ji ber yanî bi rastî êşek zor kişandin ev yaneyana dema diçin heta Şamê, Humsê, Hemayê, Helebê. Him ji milê seferê, him ji milê îqamê, aliyê findiqa, aliyê ke keda wan, aliyê dema wan tekalîfê li ser yaneyan pir buha dibe, pir pir giran dibe, rastî barek li ser wan. Yani em dixwazin gava yekem ana em vê yekê bikin. Aha. Îca yarîgeha 12 Adarê di aliyê teknîkî de amade ye, hûn dikarin êdî li ser bilîzin bi qasî ku we şopandiye kêmasî di kwîdekê de ye. Rastî kêmasî di hem cihê lîstkehê, cihê ku lîstikvan tê de bin, li ser bin, li derdora wê midmar jêr dibêjin, muderecatê wê di alî karebê de, di alî her du tîmên ku werin li hemberî hev cihê cihê wan yanî bi cihê şuştinê, bi cihê hemamata, bi cihê rûniştinê bi yanî bi rastî gelek tişt him hinek jê divê nû bibin û hin jê jî divê ji yanî ji nû ve bên çêkirin. Baş e hûn dibêjin çiqas çiqas wext lazim e heta ku em bibînin yaneya Qamişlo li ser erdê Qamişlo dilîze. Çiqas dem lazim e? Bi rastî ew jî li ser mesela alîkariyê dimîne kesên daim û yaneya me jî dixwaze bi hemû awayî yanî hem Îtîhada Sûrî jî pê re têkildar be. Got bilez dest pê bikin yanî mehek meh û nîvek du meh gerek hazir be yanî. Aha. Yekîtiya Tupapê ya Sûriyê piştevaniya we dike? Budce ji bo we veqetandiye? Ana tiştekî wisa tune ye heta ku werin ev komîte lê binerin wê çaxê wê wek dîrasakê çêkin ji wa re hildin ew jî ew jî û em jî û kesên hezkir jî em ê hewl bidin. Bi çi awayî be em stadyuma a şehîdên 12 Adarê hazir bikin ji bo ku hemû maçê me vegerin vê derê, vegerin Qamişlo. Di werzê çûyî de we gelek serkeftin tomar kir weke yaneya Hîlal. Wê carê navê we Hîlal bû. Niha hûn Qamişloyê ne. Armanca we ya serekî di lîga de dê çi be? We çi daye pêşiya xwe? Anha em dixwazin çawa bû projeyekê yani guhertin ne guhertina nav û logoya tenê bû lê em vê yaneyê ji nû ve ava bikin. Yani plana me ya sereke, armanca me ya sereke em yaneyekê ava bikin profesyonel bi yani kamil bi vî yani vî mûsimê hanê vê sala hanê bikinekê yani zehmetîn pir tund bi pêşa me hebin ji hemû aliyan taybet tîma me a mêran îsal Super League wê bilîze. Rast e. Em ê hewl bidin ku em vê tîmê îstikvanê ê herêmê çend heb gelek bin em wan rûnê heta niha dora 15 wê mer bilîzin. Wê ji dervî vê herêmê jî dora heştin heftin heta niha. Lê projeya me li vê tenê nasekine. Em dixwazin em çawa bikin em fîatê xwe yê emrî, kategoriyên xwe yê piçûk ji ber pêşeroja çi ya neya ku hebe di wan wanê biçûk de ye. Em dixwazin weya xurt bikin. Em dixwazin lîstikan pêş bixin di hundirê nadî de weke mînak ez bêjim karate, weke ping pong heta li anam lêkolînên xwe jî dikin ji bo voleybolê û çi yani werzîşê din jî hebin, lîstikên din jî hebin, hewl bidin têxin nava ya nadî de. Ji bo ku ne tenê girêdana wê bi a futbolê bimîne. Hêviya serkeftina berdewam ji we re dixwazim û car din jî pîroz be bi guhertinên ku we diyaneyê de kiriye. Birêz Şêxmûs Mihemed, Rêveberê Rêxistinkirinê Diyaneya Qamişlo de. Ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Spas.